Ji bo şermezarkirina komkujiyên li ber ava Sûriyê li dijî pêkhatiya Elewî ji alî komên girêdayî Wizareta Bervaniya Sûrî ve, çalakvanên sivîl û saziyên rêveberî li bajarê Kobanî meşeke hevgirtinê li dar dixin û banga rawestandina komkujiyan û hesabpirsîna sûcdaran dikin. Zarok, pîr, kal, kesek nehiştin bi depera me re derbas kirin. Em jî şermezar dikin. Ev xwepêşandan hevdem e li gel îmzekirina rêkeftinekê di navbera serkerdetiya HSD û hikûmeta demkî ya Şamê de. Vê mijarê hin çalakvan matmayî hiştin ji ber ku dema wê bi komkujî re bû. Lê siyasetmedar dibêjin ku ev rêkeftin dê rijandina xwînê li ser beravê rawestîne û hemû pêkhatiyên Sûrî jî biparêze. Ev komkujiyê ku bi sahil de têne qewimandin disekîne û rê vedike ji diyalogê re. Li halekî li halekî din jî riya diyalogê di mabêna gelê Sûriyê de ku îro gelekî gelekî şerekî yanî tê texziyekirinê ye ji bo şerekî navxweyî, şerekî taîfî, şerekî mezhebî û em wek jî Bakur û Rojhilatê Sûriyê tecrûba me gelekî xort e di vê mijarê de. Ev bûyerên bi lez ji alî xelkên Kobanî ve bi hêviya rawestandina şer li herêmê hatin pêşwazîkirin. Lê heta dema amadekirina vê raportê, şer û pevçûn û topebarana Tirkiyê li ser pira Qereqozaqê û bendava Tişrînê bi tundî berdewam e. Çalakvan dibêjin ku hêza leşkeriya Kurdî bi saziyên hikûmeta demkî re peymana entegrasyonê îmze kiriye. Êdî hecetên Tirkiyê nîne ku me bombe bike. Tirkiye yan di we rêkeftinê de ne amade bû yan jî ne li gorî xwestekên dilê Tirkiyê bû ku hetanî anha li vê derê jî hîna jî li ser herêma Firatê şer çêdibe. Yan jî ew para ku Tirkiye dixwaze ji Sûriya pêşerojê li gorî dilê wê nehatiye bidestxistin. Xelkê Kobanî bi şermezarkirina komkujiyan û pêşwazîkirina lihevkirinê li ser bûyeran disekinin. Bi hêviya ku aştî bi ser bikeve, şer raweste da ku di nava aramî de bijîn û paşeroja xwe ava bikin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.